hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em îro li ku ne? Em li cîkî seyrangehê ne, Çemê Reş dibêje. Girêdayê navçeya Mêrdîn Şermexê ye. Çelê havînî yî, germ e, cihê wiha dest me nakeve bi rastî. Ji ber vî awî jî îsal jî zêde em neçûn cihê seyrangehê. Me jî berê xwe da Çemê Reşan û me got elam binerin bê Çemê Reşan çi heye. Wek hûn dibînin milet xwe dane nav avê. Wa birk heye wek birkekê heye. Şilav jî heye. Çend cihê din ê jî şilav heye wek birke heye. Em ê niha herin wira û her wiha em vê ji milet hatine xwarina xwe li vir çêdikin, nanê xwe li vira çêdikin. Li kêleka çem serasera wa derê alavê xwe jî ji mal anîn ê xwarinê, ê we xwarinê û ê ji xwe re bilîzin jî ê bigerin jî. Me jî ji ber vî ayê berê xwe da vira. Him ji bo me yê baş be û him jî em ê vir nas bikin hala bê ka cîkî çawa ye. Berê berê çend sal ez hatibûm bi rastî lê hewqasî ne qelebalix bû. Îsal me bîst ku qelebalixî pir bûye, milet nas kiriye. Bi rastî ez jî dixwazim cihê wiha li welatê me bê nasîn û gel xwe lê bigire. Hele hele em bibêjin erda Mêrdînê zêde em bibêjin cihê gerê seyranê zêde tune yê. Yek jê jî ev e. Me xwest viya bidin nasîn. Em ê ji niha wek me got em ê xwe bera ber çem din, nav dehla din û em ê mikrofona xwe dirêj jî gelêk hatî vir bikin û rewşa wan bipirsin. De ka bidin. Çi yê efendim ez çûm Antalya. Ê bi Xwedê ez vê barajê ji xwe lê min e. Ez bi baraja wan nadim vê şelalê yanî. Û her wiha em bivêjin yan her kes derfetî û tune ki her Antalya jî yanî. Na bi Xwedê ne ji bo derfet tune. Ana tu der Antalya yanî tu çi fêm dike? Navê Antalyayê hema. Navê wê ya? Ah. Wek filan kes o çûyî hecê. Tu bawer bike te bêjî. Gî pir xweş bû ji ber vîyayê ez zorê didê mê. Xalo navêjî yaw stranê. Ma bere dengê ê dora me giş. Nizanî min ê bigota wala. Nizanî bû ya bû. Wala xweş min negiş. Serê kilamê binê kilamê. Law tu bawer bike heya. Me hewqasî min ji Ciwan Heco re bigota ê Ciwan Heco niha gotiba yaw. Çawa yî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî be abê. Tu jî wek me hatî Çemê Reş. A xalo. Ê me cara du dayê ez hatime. Me wala ba çara a pênca şeşayê tê min re. Pênca şeşayê. Tu jî wek me dûr î ma? Nale nîzî Reşan im. Çawa çar û pênc niha divê hema her roj tu li vir abê. He la erê kare îş mişê me ye. Tu çi karî dikî ma? He? Tu çi karî dikî? Wala em derin çap mapê wan. Çapê mapê he. Baxçeyê baxê wê. Ê wê ye? Hê. Ê wê ye ew baxçeyê wan ê we ne? Hinek jê yê me ye û hinek jê yê xelkê ye. Ha hûn wir dixebitin he? Erê wele. Belê. Îca çar pênc car yan îsal çar pênc ya tevayî çar pênc cara tat? Îsal. Îsal çar pênc. He tamam îsal bi çar pênc tamam. Ê me heta niha min got du roja ez hatime. Du cara ez hatime. Ê mesela ve yek were vir Çemê Reşan. Divê çawa biki çilo biki? Tu dikarî ji me re qal bikî? Belê hîn ê tên vê dera gerek gerek xwişik çopa xwe bi hev din dînin. Her milet tên vir eyv e. Tênik jê tên çopa xwe davînin vê dera dihêlin ya çerê din hinek tê tê wer werê kesik nayê çem. Bên bên didin nabe. Gerek ez çopa xwe bi hev di. Belê. Erê. Wekî di? Wekî din gerek çop mopê navînin avê. Ger av av temîz tûtmiş kin. Paqiş bêlin ne were. Ji ber çi ji ber ku mesela merê dikeve avê ne were. Ew. Heta ku av qirêj bi. Qirêj bi kes nakevê bên dide av. Mesela va ez îro hatim vira. Ez ê li vir çi bikim? Çi heye gez bikim? Çi bi avê? Ji tê tehtîla xwe tu dikeve avê wan. Avê. Şûna avê heye wa li wir ez bawer im. Ew xwe. Nanê xwe jî tu bi xwe tîne? Tu nan manê xwe ji xwe tîne vê dera çê dikê mê dikê. Yekî mesela ji der vorî nan tune li vir tu her nan bixwe ne were divê tu nanê xwe bi xwe re bînî. Eger tu nanê xwe bi xwe re bînî loqim te ji hey mesiya difiroşi na aliyê reşan didû. Tenê masî? Ew e. Ne dera de. Te goş kîja gundî hatim? Xwe dûrî. Nêzî vir e? E nêzî vir e. Em ji xwe re xe nebûne ber gundê we yê. Ne were? E wele. Em em şewitîne em her gûn aciz dibin hûn tên xwe davên vir e. Tê dibin em tên vê dera dikevin avê. E baş e navê te xêr? Sedat. Sedat em divê mala te ava. Hala em ber avê diherin bê çi heye li wir çi tune yî. De baş e oxila te xêrê be sağ be. Belê em dîsê hevalên me ne ya hatinî seyranê em li wan qelibîn. Merheba ji we re. Merheba ser çava hûn bi xêr hatine hûn ser çava re hatine. Çavê te nêşe hûn ji ku ne keko? Hûn ji ku hatine? Em ji Qoserê hatine. Qoserê hatine. Oo ser çava. Ev hevalê me çi li xwe dan alî yaw? Çi hûn çûn? Çi ana dora me qelebalix bû. Hûn berê hatine keko? Na wele bir mirê wan berê hatine êm em nû hatine. Xweş bû qal kirin em hatin xweş e jî. Cara ewil tu hatiye? E cara ewil em hatine pir xweş e kêfa me pir jê rat. Li Mêrdîn çend cî hene? Çemê Reş dibêjî. Çemê Reş heye. Goçê heye. Sêvîn heye, Beyaz Su heye, Stewrê heye. Stewrê jî heye? E, Stewrê. Milet deri seyranê wir. E, Stewrê jî wek vir e, ew jî xweş e. Ji bo turîsta, ji bo milet, ji bo mêvana her kes kare were, cî xweş e, miletê me baş in. Wir nizanî bi Stewrê ha? Na, Stewrê jî heye, Stewrê jî bûye wek Beyaz Su. Bisekin ana bisekin min tişkî din jî. Kala were keko ala were ya. Merheba ji te re jî. Merheba çava. Tu ji ku bû? Ez jî ji Qiziltepe me Qoser im. Oo berê Qoser. Were hûn pismamê ew dûn in. Qoseriya qelibîm temam e. Pişta min nake erdê. Meqale heye meqale Stewrê dikir. Stewrê ana ga mesela em herinê. Qelebalixî heye? Qelebalixî heye wek vir ew jî bûye giş tesîs in. Giş milet lê xwedî derdikevin dora wan her tiştê wan xweş e. Xwedê ayê me ji tune min rokê her nûr jî ya. Belê em jî şûna seyranê digeriyan ji ber ku havîn me got bernameyê xwe him bi kêf û coş be xweş be jî. Xweş e tane tip tune yana. Ha em hatin. Yaw te heye. Yerel qaste yerel mesela medya mesela van tiştana nakin. Mêrik lê dixe Turk Antalya. Êla tu dere heya Antalya ka tu çi fêm dike? Yanî ka tu çi fêm dike? Ev yanî başite yanî vê ava xweş zelal tu dere vê behra hanê got tu nizan bêj kutê. Yanî örnek ez bêjim Nisêbîn heye, Qurdîsê heye, Qurka Çeto heye, Qursê heye, Emrûd heye, ez ji birê xwe re bêjim Şêxan heye, ez ji birê xwe re bêjim Stewrê heye, Hêla me Sûrgiçiya heye, Hêla Dêrikê hene şelalê wê. Yanî gerek veyan. Lê mesela şûna Seyranê ew cihê te çend cî got li wir hene. Mesela Kurka Çeto. Li wir şûna Seyranê heye. Heya ava wê şelale eynî wek vê şelalê. Ama tanî tune. Ya derinê. Mesela gundî gor qeweta xwe texna çê dikin ê ma xweda milet wek Antalya herin welatê xwe werin wir ew ê jî hebkî qalqilma wê çê bibe. Ama Çi yê efendim ez çûm Antalya. Ê bi Xwedê ez vê barajê ji xwe lê min e. Ez bi baraja wan nadim vê şelalê yanî. Û her wiha em bivêjin yanî her kes derfetî û tune gihere Antalya jî yanî. Na bi Xwedê ne ji bo defne tune. Ana tu dere Antalya yanî tu çi fêm dike? Navê Antalya yî hema. Navê wê ye. Ah. Wek filankes o çûyî hecê. Ê ew yanî. Axasî yanî. Ê ew jê pêv tune yanî. Îcarê îcarê tu zanî çawa ez tişkî din ê ji te re bibêjim keko. Ana Antalya tu dere Antalya. Mesela van cîranê vir ê ku kevçî tune me da wan me çû ji wan şîsten me ev camêra me çû kevir ji wan sten me çû me kêmaniyê xwe bev temam kir. Ê tu dere wir î girîşa wê tu pera didi. Diketinê de. Otobîsê didi. Tu heqê nizam çi didi. Ayaq basma tu didi. Nizam heqê otelê tu didi. Ê veya tu sibê tê tu êvarî deri malika xwe xweştir ne. Û tu û tu jêkî bê ka kevçî kevçî xwe jî nadite. Erê wile nadin. Ka kî ji te re dibê were dê me arşîvê bi xwe arşîv. Şivata heşî o şivata çi ye? Ya de hey çi bi Xwedê nesîb kirim tê wê bixwe. Evim qey tişkî xweş ya Ya de qoserî çi bi? qoserî hevkî zikê xwe hez dikin. Em jî Dünya mirin lo. Ne were ma em nexwin ma yê çawa? Mina hûn ê veya yayîn bikin ne were. Belê çawa? Mina Ew sohbeta me yê xweş. Mina ez temama milet dibêjim. Warê xelkê ji me re nabe. Ez cidî dibêjim. Mina aniha li vir yanî Xwedê wî tiştî neke. Ana yek li vir bifetise em ê giş xwe bavêne. Ew ê jî xwe bavê ne xwe navêne. Yalniz ê me hebkî adetê me zêde yî. Heya em teslîmî mala wî nekin jî em dest jî naqir ne were. Bes eva em dibînin defalarca însanê me li wir difetisin. Heya milet pê nerin kes wî nayne. Ama ê me li vir Xwedê nek tiştik pê bê em alîkariyê bi hev dikin. Yanî hûn li vir lê dixin derin Antalya, Marmarîs, efendim bêjim Stenbol, Îzmîr, Anqera. Boş wî. Navê te bi xêr. Navê min Heqî ye. Ez ji Omerî me. Ez ji Qiziltepe rûdinêm. Bela dengê kekê Heqî bê we. Wek got ji welatê me xweştir û çêtir tune yê. Ne yanî gerek wî ji nakî yanî ha. Belê yanî va wek hûn divînin ana tu dikevî vir giş dar û ber rol te naxi. Yanî cî cîna bin dara de yê sî yê û çem vêji çem, av tu vêji av, seyran tu vêji seyran û wek got tifaqê tu bivêji tifaq. Her kes li hevdû miqate, her kes alî hevdû dike, hew zimanê xwe bi çanda xwe hîn hûn çi dixwazin. Antalya wek te ana got, Antalya wekî dinê jî derin, wek te got ya derin wek derin hecê. Gelekê wan jî ji bo çî wek te got navê wan sirf ji bo du heb sûreta bikişînin û bavêjin Instagrama û nizanim çi. Wê şemsiya wek parseka datînin ser serê wan, te ji xwe li vê siya min e bin siya van dara. Vî dewê cemidî em vedixwin. Yanî qalqirme bere li welatê me bibilo. Mere welatê xwe xwedî derkevin. Tabî. Îca xwarina te çi bû te ji me re negot? Ê heydê xwe ya heydê kerem ke. Wela heydê xwarin jî xwarin jî heydê me re xwarin neyî. Ka were. Oo maşallah ala wer wer. Hevalekî me yê din e jî çûyî dîmena bikişîne dar û bera vir dû wê de em vêjin Kesê he? Na wala ew çû ne qismetî em ê bixwin ew birçî ma. Em ê em ê wekî din ê bixwin. Heyran. Ê ka ez tenê ez ê fedî bikim. He? Te ji min bixwe. Ez tenê fedî dikim te yê çandek ma wiha jî heye ha. Wallah ez ê bixwim. Heyran dixwazi ka wer tijî kamera xwe dînî vê carê dilê min we şewitî. Zanî. Vera di bernamê dûrê dûrê marê te were mela gotinek me were jeyî divê marê te rok dinê ez ê vê meselê ji we re bibêjim. Belê jî em ê xwarina xwe bixwin. Belê temaşevanê me hêja Çemê Reş wek hûn dû me dibînin şilav heye. Bi şilavê re wek birkekê çêbûyê. Tên li vir dikevin avê. Pirayê wan ê xort tên vira. Malbat li derdorê ne. Bi çem çem derin, ji xwe li wir rûniştin seyrana xwe dikin. Lê xort tên vira û xwe davêjin avê. Vir yanî merê kar bivêje cihê cihê bûye. Cihê ku xort tên vir, xort tên vira ye. Wek hûn dibînin birke û şilav heye û dilê min jî pir dibêje. Lê belê ez avê nizanim, min pirsî got pir kûr e. Yanî vir hebkî wan nizm e. Binî jî giş kevir e. Yanî tu nigê xwe bavêjî dibe ku tu ji wî kevirî dakeve û nişka di kûr bibe. Xwedê ji ber vî hawî ez ê newêrim têkevim. Hevalê me divê ez mê têkevêne lê bi Xwedê pir pir ez ê hesûdiya bikim, ez ê li wan binerim. Ê dilê min bije bike qeç qeç lê ez ê nikarim têkevimê. Û îsal jî baran pir bû, ev birk pir av tije bûye û wek hûn dibînin şilav çawa diherike dîmenek pir xweş jî. Û niha vir pir hênik jî. Ba jî heye dest nakeve vî çelê havînî de cîkî wiha xweş hew dibe û tewrê vê ava wek min. Hêja niha xortek li vir sekinî û şefqa xwe davêt ji bo ku mehsiya bigire. Me jî da tengala wî kayê çawa be nizanim. Merheba ji te birê min. Merheba xalo kam çawa in baş in. Bira sax be navê te xêr? Emran xalo. Emran tu jî baş i? Wele baş xalo xwedê ji te re. Ka seyda te çawa bû? La wele seyda min baş xalo wele. Wele. E wele. Te çend mehsî girtî? Wele heyana min sê heb girtin. Sê heb girtî? E. Sê heb mezin bû ya biçûk bû? La wele mezin bû xalo. Mezin. Çi qas mesela çar tilî bostek? Çar ew qas hebû. Bostek. Lê ne mezin in lo? Mezin ê baş in têra xwe bûn e. Yala ka ez jî alî te bikim ez bavêjim ya. Tu çawa davêjî te orê dê rakim ahorê. Ê min tu zanî qismetê min çi derkeve. Ez zanim ez bê qismet im. Ew ê qismetê min beq derkeve beq. Hey masî nayê. Xwe te tu wa dilivînê masî tênê ya tu orê dihêlê. Ê wele wadê zorê dihêlim min masî tên zaten xwe xwe zat dikim ez ji şansa xwe. Masî werin jor zaten tên û neyê nayê. Te tiştek xistiye kurmik mirmik xistiye devê wê? Wele min goşt xistiye. Goşt te xistiye? Oo masî he me girt lo. Te kevir girt. Kevir girt? Wa rabû rabû. Min got êşen sêm bex bi kevir bû. Hala bi sedî sê bavêjimê. Tu ji ku hatî? Ez ji Mayîzdaxê hatim xwe. Tu ji Mayîzdaxê hatî? Şermexê. E wela Şermexê hatim. Hûn her car tên? Na wela em navre tên. Ê ca mesela hûn xwarina xwe ji derve tînin ya hûn mahsiya digirin dixwin? Na wela em ji derve tînin xwe. Ji derve tînin? E. Tu divê qismetê me rê nizanî? E wela were. Ya ne hûn ê birçî bimînin? E qura. Belê. Rastî li vir merê bê merê birçî namîne ne were. Merê her cem kê anha kes navêjî yanî ji xwe ew bate dike divê wer kerem ke wer name. Hala ka dîsê rakim. Walla hala ka tu bavê lo qismetê min ê min tu neyî. Merheba ji te re jî. Merheba abê. Çawa yî tu baş î birê min? Baş abê çok şükür. Tu ji ku tê? Ez jî di Mayîzdax têm. Tu ji Mayîzdax ye? Navenda wê tê? E nav Mayîzdax in. Ne ji gundê wê ye? Na na nav Mayîzdax din. Ez bawer im ka em werin vir. Em werin vir ji bo xweş ew bibe. Av jî derkeve. Hûn her car tên. Ne werin. Yani heftê. Carkî. Du hefta carkî em tên. Wela nêzîkî Mazdaxê ye. He nêzîkî me Mayîzdaxê. Çi mesela hûn her her hefte em bibêjin? Du hefta carkî. Serçava axir be. Em du hefta carkî tê ji xwe re piknîkê dikevin hewz û dirin. Hûn malbatî tên ya hûn hevala tên? Na wela em heval tên ewa em li wir in. Malbatê çir nînin? Wela ew jî bîna xwe derxin. Ê wela ew ji we re de kam çav bikin. Zewcandiye? Na ne zewcandî. Ne zewcandî ew ji wek mazib e. Xwe tayê azib bi çawa bi ew hevala tên. Erê. Ne werê? Erê abê. Belê. Tu çi kar dikir li ma Şermexê Mazdagê? Ma îzaq em derî pacawan çêdikinê. Derî pacawan. Karê înşaetê he? He. Îşê we baş înşellah. Çok şükür baş abê. Baş. Îca li vir tişkî tu ser vir mesela çemê we ye. Li ser çemê xwe tu tişkî bibêjî reklama xwe bike lo. Ma ele heşt ser bibêjim. Ma ka ez bêm çi abê? Bê xweş rind e. Xweş jî bi rastî jî xweş e yanî ne Çemê me xweş e. Çemê me xweş e. Mesela li vir hûn divên bila çi hebe mesela? Ma çi hebe abê? Keşkîk mesela were li vir lê bin. Av ma va temîz ba, temîz bikirina yê baş ba. Wekî din. Avayê ma ne temîz paqij xuya ye. Qilêr hinik tê de ye yanî hefîf. Weya jî a kê zanê a me ye ha. Te çopa xwe avêtî ser goya xwe avêtî, me avêtî wer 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 bûye. Erê. Navê te xêr keko? Remezan. Ê baş e kekê Remezan. Me got em çend gotin hevter jî bikin. Mala te ava? Ê te jî ava abê. Oxla te xêrê be xatirê te. Werin nê bixwin abê. Wela vere em vê sê dinan dixwin. Tamam abê. Sax be. Ji goş sor dike. Ê. Ê mirîşkayê. Ê. Ê sor buhayê ne. Wala abê sendî ez nizanim. Ê sor hebkî buhayê ye me berê xwe da yê mirîşka bi xwedê. Kesinlikle. Ew jî ew jî li me ewqa buha nebe baş e. Mirîş jî buhayê. 22 milyon. Ka me çi bixwîn îja ya? Xwedê zane em ê bimînin bexdûn se were here. Nan û penîr bixwin em. Nan û penîr. Îja ev kirin karê te? Sorkirin, sorkirin kirin karê te? Ê. Ew çi dikin ev ji xwe re wa veketîn? Ronî dikin radikevin. Ji bo çi? Bela û mezinê te ne? Usun eynî. Ne were? Tabî kî. Ya çandek me wiha jî heye. Ê mezinê me ana ji xwe. Wî çûyî ew ketî xisarê. Wî keriyê çêkirin jî li wî yê. Ana ew ji xwe rûniştî ber vî agirî. Navê te xêr? Zî hemî ya. Navê te xêr keko? Ramazan. Çêkirina wê jî ev tebak bivîne ber agir jî maye eydê Ramazan. Ramazan hûn ji ku tên? Wala em Diyarbekirê tên, Amedê tên. Ji Amedê tên. A pir baş. Ji Amedê jî va tên vira. Hûn zû di vir zanin berê ji hûn hatin ya na? Tabii tabii em zû zanin li vir. Yani em her fırsatê de em tên yani. Hûn tên vira he? Tabii. Çima vir? Xweş e abê yani av heye, cihê roniştinê heye. Xweş e yani. Nêzî Amedê yî jî? Tabii ki. Ê. Çi xas e? Nîv saete dim qey newere. 45 dakika yani 40 45 dakika yani eger tu dikkatli beyse. Hevalê me nê Amedê biner va heval ji Amedê hatine êk bixwaze çemê reş bixwazin werin vira. Bi rastî jî ne dûr e heke ereba a we bi xwe bijî ji xwe divê werê tu werê. Me rê nîv saetê jî tê lo werin vira jî hêla Mêrdîn jî çemê reş jî çemê reş jî xweş e. Ne tenê li Amedê mesela cihê Amedê jî gerê pir heye lê berê xwe bidin vir ji ber ku Mêrdînî jî tên Amedê. Divê em wa bikin herin û werin yanî nas bikin. Ne were keko? Eynî wisa nabe. Yanî her cî tên li vir. Belê. Ê baş e em şet bin qewet be. Ê wela bi sax bê. Arê xatirê te. Serçavan bila em beraber. Sax bû bi Xwedê ana me piçek xwar. Hala ka em ê bigerin nebû em ê werin mêvanê we. Tamam. Tamam sax bê mala te. Çav nêşa be. Eyvallah. Belê du heb xor jî li niha li ba me ne û nû ji avê derketin hîn şil in jî îja hûn çawa in hûn baş in? Em baş xalo tu çawa yî? Were sax bi navê te? Navê min Resûl. Ê te keko? Ahsan. Ahsan. Ahsan çi ye law? Ahsan min û bîstî bi xwedê. Hûn ji ku ne? Em ji vî gundan e. Vî gundan navê gund çi ye? Kelekê. Kelekê. Bi tirkî Yüce Bağı. Te ji tirkî berde. Ê te? Êm. Ê te ji Kelekê? Hûn çi ew dûne? Aviya ha hala mi pîrka. Metka te. Metka min pîrka wî. Pîrka ha metka te pîrka hûn dibin çi ew dû? Dûr em ê bifikirin. Hûn çi dikenin ya? Ana ecela me ye ya. Wala hûn ji xwe têr kenî ya na. Niza dengê eyreyîr ketê miqemonê. Belê îcarê kê ji we got yekî got dengê min xweş e dengê min. Hela te ewilî tu ji me re qala çemê reş bik. Avayê xweş e. Erê. Û me wextê ana germ bi me re dikeva bê me re hênik dibe. Erê. Dar û ber jî hene ne were giş bexçe. Dar hene sî heye. Ne were. Erê. Ê mesela duê bavê we wekî dî jî tên? Malbat tê? Erê. Erê. Carna tên he? Baxçeyê me li cêr e, em tê baxçeyê xwe av didin. Te dî ekîmê me bi ecan mecan e. Em tê av didi û îca em çî dikin û em tê em we dikevin avê. He, hûn tên bexçe? Bexçe karê we diqedi, hûn tên ja vir. E. Bi Xwedê ji xwe ne av baya, hûn nedat bexçe we av nedida. Ne ji bo çem ba hûn nedatin, ne werê. We ne bigota te ji min berde ez nikarim vir di wê de. Ev ya tişkî baş e ha. Tên tên karê xwe dikin, piştî karê xwe jî ew dibin, tên ji xwe dikevin avê, bêhna xwe didin, xwe hênik dikin. Îcar navê te çi bû ya min ji bîr kira? Navê min Resûl. Resûl, hala ka ji me re stranê bêj bisa têke morta we. Zanî? Çi? Wele fedî dikim. Ji bo çi tu fedî dikî? Kuro law tu bine milet giş li te binere ebê law dengî wî çiqa xweş bû. Tu zanî? Ez te mê pevr bivêjim. Çawa? Hala wer tu jî wer wer. Wiya nizani. Tamam dur jî ber her her wê de wer. Wa em wa bikin. Her wê de bê dilî wî. Belê Resûl. Em kîja stranê pevr ez jî te bêjim ha. Wele xalo ez fedî dikim a xwe. Çi tu fedî dikî ya? Ê te got wer dengê min xweş e. Te nego? Ê ji bo. Fey dikim ez nabîm. Çima min e ez û tu û ev qemer qemerayê lo. Li wan nener. Li wir nener. Re li wî nener. Tu zan awişta mikrofon. Wele fey dikim. Wele ez ê ji te re bêjim. Pir fedî dikî ya. Ê de baş e ez ê dest we negirim. Tamam. Hûn ê ana ku derin? Wele me zêde na herim jêr a cem laya pê xwe wanê. Ez ê em ê dera îja me rûnê. Ey tamam birê ma doxra wa xêrê bi. Sibê zaten nayim çem. Çima? Sibê dora ma dewaray. Dora dora dewaray. Eh. Te her ber dewara. Heylo dor dor e. Eh. Wala him ev camêr in ya him dixebitin û hûn jî mesela tên xwe hênik dikin digerin her bijî ji we re. Baş e oxira wa xêrê bi keko. Wala îşê te baş e. Hala were keko hala were. Were were were. Aa, Keko em xêr hatine. Sağ ol Xwedê ji te re be. Xêr bû we pişta xwe kiribûya. Ê wela. Hemkî nerehet bûm ji ber ku hewa heval ji min bû yardimcî min derbas kir. Te nerehet î? E. Çi te heye keko? Ez emeliyatkerî bûm. Xwedê şifa bike tu çi emeliyat bûyî? Bel fitiqî bûm. Bel fitiqî. Wela min jî heye ya. Ma min zanîba min bigota min jî bibînim. Wela camêra min bû yardimcî min derbas kir. Îcar tu ji kengî emeliyat bûyî? 15 ro berê. 15 ro bûyî. Tu çend cara hatî vira? Li nava 15 rojan. Û îro ez hatim. Îro hatî. Min got belkî her gav tê tu vana te li pişta xwe dikin. Ez îro hatim camêra min bû yardimcî min derbas kir. Îcar xwe te bivî jî eynî tiştê. Car dê min derbas kir. Tu ser kî derê kaş û kevir mevirê pişta xwe. Heval ji min dibin yardimcî. Wala tu xenê bûyî. Erê. Îcar hûn ji ku? Were wî zemana tune. Ne were wala tu neyê were ya. Kî me re pişta xwe dike? Na kes me re pişta xwe nake. Hûn ji ku ne? Em ji Keleka Çemê Reşan. Keleka Kelek. Kelek navê navê. Tirkî navê Yüce Bağı, Kurmancî Kelek. Kelek lo em ji Kelek. Îcarê ne cara ewil hûn tên vir ne were? Na, ben ne cara ewil em dayên vêran in. Hatin mi vir. Nêzî jî. Erê nêz gundê me li jor e zaten. Kîlometrek gund li jor. Wal Sikurê. Yanî her her gun aciz bûn dadikevin vir. Erê. Ev ya dest nakeve. Na. Em êvarî derin ber pez û heya nîro li ber pez û nîro pê nanê xwe dixwin xwe bera çem didin. Heylo her ro ev e he. Nîro pê vûn tên vira. Erê nîro pê em tê vêra. Îca mesela me ne derê hine gundake ko mesela ne çem heye ne eşk û tu zanê germ e cîkî pê diherin tune yî. Er ê we mesela ev şansekî we were heye. Erê ê me cê me xweş ê nike tedî manzarayê xweş me re dertê berê me re wa serê le mîj dibe. Ê me re heva bi hevalê xwe tê pir xweş çikî pir xweş e pir eceb e. Û ji ber ku mesela li her derê jî milet tên falan tevgerek heye ne were însan vir lê mesela tiştek bala min kişand li vir hîn ez lê rast nehatim min tê em kurd em herin ku bê govend tun nabe lo govend kes negerandiye ya. Govend kes êvarkî gavakî milet ji çem der tên li ser kopriyê gelek jê dikişînin govend. Yani dikin govendê. Gelek jê dikişînin. Ya min got yani em kurd bê govend nabe. Demek tê nanê xwe dixwin, dikevin ava xwe, piştî berê herin. Kêfa xwe jî dikin, govenda xwe digerînin. Îja ew pir pir li wira ye, hêla pirê vî alî jî heye, hêla wê jî heye. Milet were seranser. Ji kopriyê bejêr cê aîle yeriyê, jê qiyame ji sevo şelala mezin sade genc derê. Xort derin û vir malbat li vir in. Malbat tê vê dere, xort jî derin jor. Belê me jî berê xwe da vî alî. Me got belkî em bi malbatekê sohbet bikin. Malbat hebkî wa ferî dikin, şerm dikin. Hela em ê ka binerin. Gi malbatekê sohbet bikin ê baş bibe wele. Belê keko em niha ku diherin? Em xwe berdin. Belê ka ji kê wî bînin lo. Were were ma were ez çawa hatim tu jî. Ser çava, ser çava ratin. Çav neşê, hûn çawa in baş in? Wala sax be, hûn jî çawa in, hûn baş in. Baş in, sax be. Mêvanî temîz in. Sax bin mala te ava. Heta batir. Îja em hatin Çemê Reş, me got em bivînin, wan divînin qelebalixî jî heye. Berê ana çend sal em hatibûn zêde ne eqas qelebalix bû. Lê niha bi rastî jî baş e. Tu ji vira ye ez bawer im ne? Ez ji wê dira me. Kal vir çi heye ji tu ne pirayî ji ku tên? Xwe tên çi dikin? Wele em miletê me miletî temîz in û miletê me tên em kêfxweş in û zatê tê gava rast dibin em çom û pawan temîz dikin û ava me jî îsal baş e pir in û du sal berê sê sal berê ava me tune bû av şîlo dibûn pîlix dibûn pîlix pir bûn Elhamdulillah îsal ava me temîz e, kesê êsima me temîz e. Îca mesela yekî wer vir xal, mesela çima dikanek tune yê? Mesela tişkî jêr lazim bibe her ji xwe re bistîn hema avek, xwarinek. Mesela hûn ji xwe vir erdê we heye? Erdê me ne giş tapulîn in. Ê mesela çima hûn tişkî wanak wek dikanekê, wek em bêjin cîkî xwarinekê heyî divê cihê xwarinê divê dûr e. Erê dûr e. Li vir çi rûn? Vê dira jî zemankî me me got bêda me noqimtê çêkin ya em ê dikanê xweşî çêkin. Vê dira dewleta me got em qebûl nakin. Sebeb? Got başka hûn ê bidin Me ji du me ji du fehm kir. Û îca divê dira elhamdulillah te erebên me jî dînî miletê me xwe li avê digirî qerebalga me heyî. Hema em dixwazin emreke hebe em ji xwe dikanê ya parqa kê ya çî kê em çêkin temîz bikin. Ê paqijî jî problemeke ne were yanî ew jî pirsgirêk e. Paqijî mesela çi ez geriya mana çi mesela şaredarî beledî wek çopekê danîn ya jî wûn yek tişkî were mezin dînê kesek were mesela sirgoya xwe bavêje. Ez ji xwardiyê xwe bibim gelek belediya me tevî şa bisekinin çopa me ya du heb gurevî sê heb gurevî em dixwazin vê dira çopa wan maaşlî baxlemî bikin temîzlikê bikin. Yala ne bîna kenî Ji semê me tê. Yana her kes sergoyê xwe davê jî edem dibe çaxê. Tabii edem dibin. Îca em dixwazin belediya me du sê heb îşçî çimkî bigirin dora vî çemê me temîz bikin. Yala ne devê du sê çend heba çopan mazî daxi, em baxlê mazî daxin, digirin boş boşine pere didin wan ew du saeta bişixulin ew mala xwe vekin. Êna bira çar heb çopçî Bira bidin me wî temê reşan bira temîz bikin. Yanî çend sal berê ez hatim heqa ne qelebalix bû. Ez bawer im çend salê dê wê hîmî dinê qelebalixtir bibe. Ji bo wê divê li vir mesela şûnak em vêjin sergoyek hebe ew qutîkek bîdonek çi be merê bavê jê ê giraj û paqiş bike divê hebe û her wekî dinê ji bo ji ber ku Ji Amedê tên Mêrdîn ji xwe li virayî, derdorê dinê vê navça û ji gunda tên vira. Xwe ta paqij bi wek me got dikan û wekî dinê jî hebe. Bi rastî ew ê vir pir xweş bibe. Mesela ava spî Nisêbînê heyî rê û rewanî tunê milet pir qelebalix derê wir. Ew ê rok bê vira jî vîya wî bi lê divê vana jî çêbibe. Xala em vir mala te ava. Ya ji Batmanê tên. Ji Erqenînê tê, ji Wêranşehir tê, ji Qiziltepe tê, ji Mêrdîn tê. Yani Diyarbekir û eva qeze dora me ewana nêzîkî yaqin dihat tên. Ê dûr jî tên yani. Ê dûr jî tên. Batmanê tên. Erê û ji Bismil tê va gunda çewra me xwe avê digirin, xwe çemê reşa xwe avê digirin. Belê rast e eyn were yani. Tuwaletê me çê bibin, em dixwazin tişkî xweş daha çê bibin. Em ya dixwazin. İnşallah em carek dihatin, inşallah ew ê tişkî wiha be, ew ê xweş be. İnşallah ser çavê me. Çav neyse, xatirê we. Her çav. Belê temaşevanê me hêja ez tişkî pir xweş rast hatim ez çi rast hatim ez di xaltîka xwe û xalê xwe ez rast hatim û nanê wan jî amade bû dizanî hema tişkî were xweştir tu nêje xaltîkê merheba ji te re. Merheba ser çava ya bû. Çawa yî tu baş î? Baş bira hûn sax bin. Çi tişkî xweş ya min a dû rast hat. Erê wele kêfa me gelkî hat. Tu ji tu ji kengî hatî? Em vê sê hatin. Vê sê de hatine. Ne zû bû xwe tam vêsê hatin ya. Ê na zarok hatin wala heftê. Xaltikam xaltikam fedî dikî şerm dikî. Deng deng jê dernake xwe. Erê qurban erê. Îja ma tu dotmama xwe napirsî? Çawa napirsim? Ê ka te nepirsî? Ê çawa durma xwe min Zeynep çawa? Ne min got pê ve bera diya min dengerê lê napirse ha. Biska de min ji te re negot xwe min Zeynep çawa ye? Belê belê. Berî qemera vekim min got ya bo. Belê. Îja xal ji te jî merheba. Ser çavê min ehla we sahlan ser çava re hatin. Wa cîkî xweş dîtî bi Xwedê vir xweş e. Wellahî hîn îlk sefer va em tê vê derê. Te eciman xal? Eh. Yanî teyî dem derin cîna wa nizanim wa germ e ya wexm e ya vir vir xweş. Ê wiyarî çemê reşal wiyarî jî heye bes riya wê ne xweş bû em ji wir vegeriyan em hatin vê de îca em vê de xelas kin em her ziyaretê jî tewaf bikin. Erê ne ziyaretê jî. A ziyaretê ya Stan Şêxmûs. Hûn zarok giş hatine? Em û zarok Ridwan, xanima wî, xanima min e, keçika min e. Wa bi xaltiyê min jî. Wa bi xaltiyê te din Serdar wa li Wiyalî, Ebdulkerîm Ew jî hatî. Wiyalî erê. Wa bo hûn gund giş hatine? Hinek çûne Beyasû jî ê dijî yek jê. Çima ew çû, çima hûn cihê? Ê me hevdû nedî. Em berî wan hatin. Hayê we ji tu nebûye çûn Ava Spî? Na. Hinek derekê. Erdal çûye Ava Spî û Serdar hatî Çemê Reşa wa ji me wê de yî. Û Ebdulkerîm jî ji me wê de Çemê Reşa û em jî hatin li Viyalî Çemê Reşa. Û Xwedê gij hatine pir baş bû wa nanê me jî hazir bi Xwedê em çûn ku me nan xwarî camêra danime çandek me wiha heyî camêr ji dihêla xwarinê dê lê wa mere lê nerê zikê me têrê çavê me çavê me neteremîn sê çend pariyê di bixwin. Belê ê ka em ê bixwin. Ka em bixwin. Malê xwe nexwe xelkê malê mere bixwe. He. Ê de baş bi Xwedê em ê jî bixwin. Belê hadi. Keko merheba. Merheba ser çava. Hûn çawa in baş in? Sax bi. Spas dikim. Bi xêr hatine. Nav xêrê de be. Em çûn cîkî din ji wir de em vegeriyan em hatin. Vir jî ciyê seyranê ye. Vir jî çi dibêjin? Vir jî. Vir jî Çemê Reşan e. Çemê Reşan e. Vir jî em jê dibên Gasînê. Gasînê yanî tişkî xweş e û xebatayê ana em dikin, temîzlixa wê dikin û cê sêleka yê. Ji xwe têkevin avê tişkî xweş e. Malbat jî tên ne sêlek tenê no? Malbat erê cê malbata yanî hawizê kûr henên ê nimz henên yanî çîka wan em. Şûna seyranê malbat tên vira bîna xwe vedidin. Erê bîna xwe vedidin. Mesela yê ku were vir hûn heqekî jê distînin? Em tişkî jê dişînin yanî em ço mobayê temîzlixa wê dikin. Çi xwes e? Bila zanibin ji bo gorî wê werin belkî hinek perê wan tune be ya jî. Em 20 milyona ji wan dişînin. Serê erebê 20 milyona em ji wan dişînin. Ey ne pir e 20 milyon baş e. Hûn zêde nekin. Ku hûn zêde nekin. Na na em zêde nayên temîzin memîzlixa wê dikin de îşellah em ê tişkî dijî wa xweş çêkin. Ji bo miletê bêjî yanî wa. A vir dehla we ye ne were? E ame ye. Îja me dît tu derbas dibû nav avê de dengê te jî wa xweş bû. Wa di nav dara di nav avê de olan dida. Tu ji me re karî kilamekê bêjî me û temaşevanê me. Wele bira Ezîz ser sera ser çava yanî tek tuk em dibêje wekî. Zanê zanê bêje. Bêje bêje ka were were ew tişt tune ye. Serê wan û dawiya wan em dibêjin. Ya wa malê çawa çawa lê hat lo. Wela dengê te xweş bû. Ne were. Wele spas. Ka ji bo ji bo me û temaşevanê me tu ji me re kelamekê bêje. Ser sera ser çavar e lê hema ez nikarim. Nizanim bibêjim ha. Tu bawer bike tê bêjî. Dengî pir xweş bû ji ber viyayê ez zorê didê mê. Xalo nabêjî yaw stranê. Wa bera dengê ê derdora me Nizanî ba min ê bigota wele. Nizanî bûya bo. Wela xweş min negişt. Serê kilamê binê kilamê. Law tu bawer bike heya. Me hewqasî min ji Ciwan Heco re bigota ew Ciwan Heco niha gotiba yaw. Ez hewqa israr dikim. Hewqa. Temaşevanê me hêja xwe ta gundtên ev hevalê me navê te çi bi xwe kiko? Necat. Necat her wiha kilama jî divêjî. Ji bo hûn kêfxweş bibin û deng ola dide hew dibe yanî ha. Îca belê kerem ke. Wele wele ez anikim. Ez nizam bibêjim. Law de bêje law. Wala min zanîba min ê bigota wî. Kin kin hema piçikekî piçikekî. Ana te yek digot tişek digote. Hema ew kin qafê. Hema were bêj û tamam. Hema were bêj û tamam. Ay. Belê. Çemo min go here lo. Çemo min go here lo. Du xwe nare lo. Çima nanêr lo çemo du dirêjo çemo çemo hevalo lo çemo çiqwa heval Pêdano bi ser da çûno çemo çemo çima te me wa kir çemo çemekî şewitî lo. Heval Emer heva serhildana we ji bîr nakim lo heval xebat heval Resûl heval xebat we ji bîr nakim çemo. Cemo dilkî şewîtiye heva te şehîd bûye Ax Cemo çemê min o çemekî dilşewite Heva hûn ji bîr navên Heval noha xebat û karkira we ji bîr nave Hûn gul û kulîka vî çema bûn Wele ez we bîr nakim o. Wey saeta te xweş. Temaşevanê me hêja wek we dît, wek we dî bê çiqwa dengî wî xweş bû. Ji bo vî hewî me heqas israr kir û me ajot ser wî. Lê piçkî heyecan wan hebû. Berî me dengekî wî dinê Êmîdî xweştir bû hebkî wa ew bû lê dîsê jî we dît ku çiqwa xweş bû. Ji ber vî hewî bû ji xwe da ser wî min berneda. Em dê mala te ava keko. Avatir ava. Em divên sax bi spas. Em hatin me viraj jî dît. Mala te ava bi xatirê te. Belê temaşevanê me hêja îro em jina seyrangehê Çemê Reşan bûn ê girêdayî navçeya Mêrdînê Şermexê. Em li cîkî din ê baw jî Çemê Reşan divêjin, vir jî Çemê Reşan divêjin. Vir wek dar û berê wê pirtir e, ro navînê mere were bivêje. Nêzî hewdû ne. Deh deqe di navbera wê tune, pênc deqe heya em bibêjin. Pênc deqe di navbera wê de yê. Bi rastî jî pir xweş bû. Xweziya em wer tim û dayîm şûna seyrangeha vana. Ji ber ku rol me naxe, tav li me naxe ya. Vîya wî di vê hêlê de xweş e. Em ê niha bernama xwe biqedînin. Êdî wek hûn dibînin tarî jî dibe dinya berê varî yê. Divê em biqedînin. Piştî wê alan binerin. Xwedê nikarim têkevim avê lê heval me hevalê me yê têkevin avê. Bera dilêm bike qiç qiç ma ez çawa bikim. Belê wek me got em ê bernama xwe biqedînin. Em divên heya bernama yek de bimînin xêr.